Ev şanûya ku hûn temaşe dikin jaliyê şanûgerên Koma Tîatra Jiyana Nû e ku di sala 1991 de li Diyarbekirê hatiye avakirin, li Enqere paytexta Tirkiyê bi Kurdî derket pêşberî Şanûhezan. Ev lîstika bi navê Bêrû ji berhema hunermend û lîstikvanê navdar yê Îtalyan Dario Fo yê ku di sala 1997 de xelata Nobelê ya wêjeyê wergirtî hatiye wergerandin û bi şêweyekî kenwarî û polîtîk têkiliyên peredar, hikûmet û gel raberî temaşawanan dikin. Derhîner û lîstikvanê Şanoyê Nazmî Karaman merheleyên wê lîstikê ji Kurdistan 24 re rawekir. Lîstikiya Dario Fo ye, Dario Fo jî İtalyan e û mehez kir em ser vê rewşa vê wergerekê baş çêkin vê lîstikê bêçêkin. Îrojen Enqereyê ne û mehez kirin lîstikê guhasan derêxinin çünkü lîstika Kurdî tevama ne serkeniyê û em çi dibêjin mijara me çi ye yani derdê me çi ye, fikra me çi ye û berhîn me ev lîstik vesa mijarkir me çêkir. Lîstikvanên Kurd ku ev bi salan e li seranserê Tirkiye û Kurdistanê şanûgeriyê dikin, bal kişandin li ser zehmetî û kêşeyên li ser şanûya Kurdî. Şanûya Kurdî her çar parçayan da jî bi pirsgirêkan re jiyana xwe berdewam dike. Pirsgirêka herî mezin jî em bêjin di şanûyê de hê jî sîstemek pergalekî ku em bêjin hemî şanûger ku tê de hîs bikin an jî di binbanê dewleteke de an jî di binbanê netewek de an jî civakek de karê xwe bi awayekî bi pergal berdewam bikin hê jî çê nebûye. Em dixwazin her tim wekî hemû komên şanoyên Tirkiye digerin em dixwazin bigerin lê mixabin di alî ez naxwazim bigirîm lê hinek tişane cî derfet problemin yani cî nadin me wextê ku hîn dibin Kurdiye hê zehmettir dibe bixwedê. Şanûya bi navê Bêrû ku cara yêkem li Enqerê tê lîstin, eleqeyek mezin dît û ji derveyê Enqerê jî şanûhez hatin temaşekir. Ez ji Amedê hatim lê ez hatim li Enqerê me ev temaşekir. Pir başî ez dibêjim serkeftin ji hevalan re. Yani ev şanû bixwe min gelek behsê wî jî bîstibû. Behsa vê lîstikê ji xwe Bêrû li gorî dîtina min jî gorî ku behs dikin tê qalkirin heye ew qasa. Şanûger û şanûhez hêvî dikin ku di demek nêz de dam û dezgehên çand û huneriyên Kurd carek din bên vekirin, da ku zêdetir çalakiyên bi vî rengiyê bên li darxistin. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Enqere.